Ji xwe wekî ku tê zanîn em bêjin pêvajoya hana ku niha bi hatî destpêkirin bi taybetî piştî Rêber Apo ku em bêjin zêdetirî 8 meh bûn ew daxuyaniya hana ku dayî ji bo aşitî û civaka demokratîk ku rastî jî çawa kanibin kanibe demokratî û civakeke aşitî ji her çarparçeyê Kurdistanê de çawa xwe birêxistin bikin were avakirin. Bi taybetî jî yanî piştî ku Rêber Apo banga aşitî û civaka demokratîk kir, ev ya jî dengvedayînek em bêjin li her çarparçeyê Kurdistanê û li tevahî cîhanê em karin bêjin hate dayîn. Ji ber ku Rêber Apo zêdetirî 26 sal ne di zîndanê de yanî hedef û armanca xwe, daxwaza xwe ku çawa Kurd xwedî maf bin, xwedî îrade bin, xwedî nasname bin. Ji bona vê ku dema Rêber Apo behsa vî tiştî kir lê dewletên hane hegemonî, dewletên hane desthilatdar û bi serkêşiya dewleta Tirk xwestin ku Rêber Apo dîl bigirin ji bo ku nasnama nasnama Kurdiyetî were hindakirin û were tunekirin. Lê em kanin bêjin eksî vê zivirî ew komplo hane ku li ser Rêber Apo hatî kirin di hundirî zîndana de Rêber Apo ji xwe re zîndan kire wekî cihên cihên ku çawa xwe cihên ku çawa rastî ji bona gelê Kurd kar xebatê bike. Lê bi rastî jî Rêber Apo ev ev di ev girtigeha xiste wekî cihê zanabûnê û cihê ku çawa xwe di vê proje proja netewa demokrat proja ku çawa hemû pêkhate karibin bi hev re bi awayekî azad bi awayekî demokratî bi hev re jiyan bikin. Lê her tim daxwaza dewleta Tirk û dewletên hana desthilatdar ev tişta qebûl nedikirin ji ber ku zihniyeta wan ku desthilatdariya wan ser esasî ku tim her tim tenê hebûna xwe îsbat bikin, her tim tenê hebûna xwe li ser tinebûna gelan xwe birêva bibin. Ji bona vê jî Rêber Apo ev tişta qebûl nadikir lê bi salên dirêj e Rêber Apo di tecrîdên hane herî giran re hate derbaskirin. Heta di zîndanê de mafê xwe ku malbatê bibînê, mafê xwe ku mihamî her neba ev yê jî herî dawî hate qedexekirin. Lê rastî jî Rêber Apo ti carî gav paşta nekişand û her tim behsa aştî kir, behsa demokratî kir. Heta herî dawî jî ku me dît ku çawa ev banga da bi taybetî jî dewleta Tirk her tim behs dikir ku çawa Em bêjin çawa Kurd wekî xeteriyakê li ser wan bû, çawa Kurd di him di Tirkiyê de him di her çar parçeyê Kurdistanê de di Sûriyê de nasnama Kurd, proja Kurd wekî xeteriyakê li ser xwe didîtin û her tim naxwestin ku gelê Kurd bi mafê xwe bi awayekî azad jiyan bike. Êrîşên xwe hane li li çiyayên azad, li Bakur û Rojhilatê Sûriyê, li her çar parçeyê Kurdistanê êrîşên xwe hane bi taybetî li ser Kurdan dikir. Armanc û hedefa xwe ku rastî jî vê proja têk bibe, proja Rêber Apo, proja Netewa Demokrat. Lê bi rastî jî ev proja her çû ku bi ser ket, ji ber ku projeke hemû pêkhatan tê de xwe didît, mafî hemû pêkhatan tê de esas dihate girtin. Ji bona vê jî yanî dema ku dewleta Tirk her tim behsa xeteriya xeteriya gerîla em bêje dikin, xeteriya Kurdan dikin, ji xwe piştî ku bi Rêber Apo bang tevahî gelê Kurd kir û bi taybetî ku çawa civakeke aştî û demokratî xwe birêxistin bike, xwe birêva bibe, berî her tiştî em bêjin gerîla ku çawa hate xwestin ku xwe fesix bike. Li ser esasî banga Rêber Apo me dît jî yanî şervanên gerîla kongra xwe çêkirin û ji tevahî cîhanê re aşkere kirin, careke din îsbat kirin ku em ne li aşiqî şer in, em her tim destê xwe dirêje silametî dikin, dirêje aştî dikin. Ji ser banga Rêber Apo jî careke din em bêjin gerîla xwe fesix kirin ji bo ku çawa merheleyên şer vegirine merheleyê silametî li ser vî esasî kar xebat were kirin. Lê bi rastî jî kesayetekî wek Rêber Apo, kesayetekî ku behsa demokratîk dike, behsa azadiyê dike, behsa wekhevî dike, bi kesayetekî ku projeyekê bi rê ve dibe û hîro jî em dibînin li ser erdê ew kesaya veşartî ye, ew kesaya nêrînî xwe wekî ku tê xwestin, wekî ku kanibe çawa li ser ragihandinê aşkere bike, ew mafa jî re nehatê dayîne. Însanekî wekî Rêber Apo ku vê proje tevahî bi rê ve dibe ku ji bona her çar parçeyê Kurdistanê û ji bona tevahî gelan projeyeke ewqas giran, ewqasa bi rûmet, ewqasa girîngiya xwe heye bi rê ve dibe. Lê em dibînin hîro xwedî projeyî veşartî, xwedî proje mafê xwe hanî ku kanibe bi awayekî azad behsa wê bike, bi awayekî azad serkêşî vê projeyê bike. Serkêşî vê vê va xebatê hane ku ji bona vî gelî dike tune ye. Ji bona wê jî yanî gavên hane ku Rêber Apo avîtî û gavên hane ku. Em bêjin gelê Kurd avîtî û gerîlan gerîla avîtî. Heta roja hîro jî dewleta Tirk hîn gavek pêş de navîtiye. Yanî tê careke dînê tê xuyakirin di zihniyeta dewleta Tirk de armanc û hedefa wan careke dînê ne aştî ye. Careke dînê vedigerine wekî dema berê ku çawa her tim dixwastin Kurdan tune bikin. Careke dînê tê xuyakirin ku dîsa ew ew em bêjin ew fikra li ba wan ye. Lê ji bona vê jî hîro Rêber Apo em bêjin demên dirêj e di zîndanê de ku hîro ji bona bûna tevahî gelê Kurd me got ev proje pêşkêş kir, gerese xwedî wê proje li pêş bê, gerese li derva bê, gerese ew bi xwe bi vê proje bi rêva bibe, ew bi xwe li ser berlemanan de, destûran de muşarik bê, bi xwe derkeve ser ragihandinê, bi xwe mihamîn hane ku darine ba, kesên hane ku hevdîtinê jê re çê dikin. Rêber Apo bi awayekî azad, bi awayekî ku her kesek hîro guhdar lê bike ku bi bi vî rengî kanibe nêrînê xwe bide. Tenê ne bes e em bêjin mihamîn hane ku darin hevdîtinê Rêber Apo re çê dikin. Tenê Rêber Apo nameyekê dişîne, belkî pir pir tiştên hane girîng di hundirî Rêber Apo de hene. Pir daxwazên Rêber Apo hene ku ji bona vê civakê pêşkêş bike. Lê em dibînin yanî dewleta Tirk mafî mafî azadîbûnê, mafî hêvî hêviya hêvîbûnê ku Rêber Apo çawa bi awayekî azad fikiriye, em bêjin fîzîkî ku kanibe azad be, kanibe hîn vê proje bîtir bi rêva bibe û hîn vê proje bîtir pêş bixîne. Ji bona wê jî em dibînin yanî dewleta Tirk heta roja hîro heta êrîşên xwe hane ku her tim berdewam Heta em bêjin hîro li li Bakur Rojhilatê Sûrî navberî me û hikûmeta veguhêz ya ku hîro li Şamê bi rêva dibine. Yanî car caran em bêjin astengî hane ku di navberî me de tê çêkirin, şerî hanî ku di navberî me de tê çêkirin. Heta roja hîro jî em dibîne yanî vedigere dewleta Tirk destdirêjiyê dike. Dewleta Tirk careke dînê destî xwe dike ki naxwaze pirsgirêka Kurd li Sûriyê were çareserkirin. Ji ber ku demê pirsgirêka Kurd li Sûriyê were çareserkirin helbet gerese dewleta Tirk jî xwe amade bike ji bo ku li wê derkê jî were çareserkirin. Ji bona vê jî yanî em dibînin bedelî ku bedelî ku dewleta Tirk hîro gavên erînî bavê, hîro gavên pêşketî bavên, hîro ji bona aştiyê destê xwe dirêj bike, çawa ku Rêber Apo destê xwe dirêj kir û tevahî gelê Kurd ser esasî vê nameyê Got em amade ne ji bo aştî, bo demokratî. Hîro dewleta Tirk bi vî rengî tev nagere. Dewleta Tirk em dibînin her dare hîn jî wekî gavên berê hîn tu gav pêş de navîtine ji ber ku ji ji mafî Rêber Apo de bigire û hetanî tiştên hane dîn hetan êrîşê hane ku di hetan gefên hane ku hîn li ser Bakurê Rojhilatê Sûriyê li ser Başûrê Kurdistanê li ser çiya Çiyayên Azad heta ku gefên hane ku niha careke dînê dixwe ji bona wê jî yanî di tê manî ku careke dînê dest naxwaze silametî çêbê, naxwaze aştî çêbibe, naxwaze ku pirsgirêka Kurd were çareserkirin. Ji bona wê jî demî herî dawî jî me dît yanî dewleta Tirk di di Sûriyê de hîn em bêjin eskerê xwe zêdetir kir, li Başûrê Kurdistanê careke dînê hîn nuqteyê xwe zêdetir dike, hîn Eqdê ku wan re çêkirî em bêjin hîn sê sal e dîn di wê derkê de xwe bi cî bike. Ev ya tê wataya ku naxwaze çareser bibe. Ji bona wê jî yanî hîro wek gelê Kurd, wek tevahî gelê hanî ku li her çarparçeyê Kurdistanê jiyan dike, ji bo banga Rêber Apo gerese careke dînê tevgerê tevgerê xwe hîn bîtir xurtir bike. Ji bo ku em xwedî em xwedî vê projeyê ne û gerese em bi Rêber Apo re bi yek bin ji bo ku em vê proja Aştî û civaka demokratîk ya ku Rêber Apo behsa wê kirî ji bona tevahî civakan, em kanin micareke din ê xwedî lê derkevin û bi ser xînin.